Dema we xweş be hezkiriyên bernama Jiyana Dayikê dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya me. Vê xeleka hanê taybet em tê de bûne mêvanê gundê Pişêriyê. Niha me gera xwe dest pê bikin ta ku em dayikekê nas bikin her wiha jî jiyana wê bi çi rengî derbas dibe. Belê niha jî ji xwe me dayikekê dî ew bi xwe li ber deriyê mala xwe ye, di hewşa xwe de ye û li ber darê xwe jî rûniştiye. Dema te xweş bî yadê. Ehla û sehla ser Çawa ye roja te çi ye? Baş in tu sax bî yadê ser çavar hatine ehla û sehla. Dê bikî yadê kam te nas bikin navê te bi xêr? Walla navê min Leyla ye, Leyla Mecîd Mecîdî Husên. Ser çava. Yadê tu ji vî gundî bi xwe ye? Na walla em zêdiyê ne. Gundê me zêdî ye. Niha ez bêjim tu ji wî gundî lê tu li vir mizewec ne wilo? Erê em ji wî gundî hatin vir. Belê. Niha ji min behsa jiyana xwe bike. Jiyana te bi giştî çawa derbas dibû? Behsa em li li zêdiyê jî em keçik bûn me karê xwe dikir û zehmet bû ne wek anha bû karê wê çaxê zehmet bû. Em ji xwe re diçûn avê me ji gundê dûrî xwe Erebxan wan dora zêdiyê bû me ji xwe re ji wir tanî me ji Av tanî me kulak bûn me xwedî dikirin û me navê çi ye karê, karê gunda bû. Li wir me kar dikir. Û li wir jî hatin nefsa wir. Ev jî ew layê metika min e me hem hatin me mala metika xwe û mala apê me ne em merivê hev in. Û em hatin cem wan û bi xwedê ew jî mala mezin bûn, muxtarê gundê xwe bûn û karê wan jî pir bû, mêvanê wan hebûn û Û me karê xwe dikir car di ava ava an bîra hêle di orta gund de bû, bi gund gişî ew bîr bû. Gund gişî tenûrek bû, bîrek bû ji xwe re nan lê dixistin nanê tenûrî. Yadê hûn çawa li heqên gund giş bîrek tenûrek bû? Em giş sibê heverî ser bîrê bûn wê hineka xelas dikir ji hinkî dil hatin dewsê rûdiniştin. Ji xwe re kulekê xwe av didan, heywanê xwe av didan, dibirin malê pê karê xwe dikirin ava xwe. Ji pê şixulê xwe dimeşandin karê xwe dikirin. Ê bîrê û bi navê çi ye berê tenûrek bi xelkê jî vê talê herkê kirin tenûrek wan ji xwe nanê hewşa xwe de nanê xwe hevîrê xwe dikirin û nanê xwe lê dixistin û û nanê xwe tanîn mala xwe dixwar ne wek anha bê firneyî û filan û bê van ji xwe nanê xwe nanê tenûrî bû erê wele. Yanî te bi xwe jî tenûra xwe di hewşa xwe çêkir yan na? Min jî bi xwe tê min jî bi xwe çêkir. Te çawa çêkir? Tu kê we bi hev re çêkir? Em xwe dê pîre Ferhat lê kirin me dixist erdê me te dî kevir tanîn me dixist erdê xweşik ji me re ê hosta ji me hostatir hebûn. Me ji me re dihatin dixistin erdê îja me ew diçûn malê îja min da tenûra xwe da da rok sax me tenûra xwe da dida dûr îja neh me lê dixist me ew tiştê tê di me ji ve da davêt îja neh me dibû tenûr îja tu karî tê nan lê xist îja neh me ji xwe tenûra xwe lê dixist û Nanê xwe lê dixist û hevîr û nan û tenûr û. Hevîrê te çiqa dima ya dê beriya? Hevîrê me bi xwedê ma şixulê du saeta wan dima. Me arva navê çi ev hevîr tişê berê me hevîr hevîr dikir me girikek wa jê hiltanî me dixist ber hevîr tirş jê digotin hevîr tirş. Hevîr tirşê xwe te hilnaniya te nema karî bilê xista nanê wê ji kebaba. Îja vê taliyê hevîr tirş derket. Hevîr tirş derket ê kirrînê. Îja me ji xwe re weya davê tê yê ê fewrî du saeta dima. Ema ê dinê gelkî dima. Ew ê hevîr gelkî dima. Me hevîrê xwe li me dixist nav ervanê xwe. Me yê biçe ervanê xwe rok re hevîr dirçê xwe me başqe derdixist. Me îja dixist ew hevîr me diesira. Di nav wî hevîrî de me îja hevîrê nanê xwe hevîrê xwe dikir nanê xwe li vê taliyê îja elhemdullah bû ev hevîrê firinçî ê firna. Me îja pê lê dixist ew jî. Me tenûra xwe da da me hevîrê xwe lê dixist me nanê xwe te her sibe her sibe me di tenûra di tenûr nanê xwe me lê dixist me tanî malê taştê xwe me nanê germ dixwar. Ê anha bi xwedê nanê sar em dikin nakin. Nanê firnê ye. Ya dit sibeha zû radibûn ne? Erê wele em sibê. Bilehqin karê xwe giş Erê wele em sibê zû radibûn. Ê kulek bûn, mirîşk bûn, elo kune vê çi yê gund lê av ava baneyê di karê tê cibariyê kar rab ser xwe. Heta me av di cana a bîrê xwe tê di zivistanî ca me çû av ser riya tanî. Wele me çû erê wê av tune bû. Me çû av ser riya me digot ava barana yê ava şêrîn e. Ama a tehl bû. Me çû ava şerî ser riya tanî me tanî malê. Me pê çekê xwe dişist me pê karê xwe dikir. Ê bi xwedê ana elhemdullah îja ana baş. Henefî çêbûn û ava şêrîn çêbûyî ji me re bîr kolanî û henefiyê me di hindir de ne û elhemdullah ji wê çaxê çêtir e. Bes wê çaxê em ser xwe bûn ew jî xweş bû me çi xweş dikir hêla me ser me bû me karê xwe dikir. Ne xema bû bi kêf kêfa me bû bi ken û henek qurban û heyran. Mêvan bihatana kî bihatana ne xema me bû. Me qeweta me li me bû me karîbû bikira jî. Mêvanê xwe jî bi rê bikirana û me karê xwe jî kiribaya. Ê bi xwe de îro me bi zorê bi xwe dimeşînin. Ya din hat behsa mêvana û ev dik û mala we jî di hundirê vî gundî di taybet yanî em bêjin mala muxtar bû ne mêvan gelek diçûn û Mala muxtar bûn erê. We çi xwarin herî zêde çêdikir dema berê yanî xwarinê kevnar herî zêde çi bûn? Ma bi xwedê xwarinê zêde ji ewil de kutilk bûn, şamborek bûn ê navê çi yê ê dîkê eloka şerjêkirana ku ê berx şerjêkirana yanî her yek û mêvanek ba tarê ku qîmetê wî çikewî Waya başqa bû. Ê berê mirîşk ji ferû jî tune bûn. Mirîşkê malê bûn şer jê dikirin. Evê hîn tu bê nekê ne weke aniha bû lê. Belê rast e. Erê te mêvanê xwe bi rê dikir. Mêvan bihatana tê cibarî mêvanê xwe. Etarekê bihata wê navê çi yê mêvanek bihata karek di gund bikira vana xwe diyê gund bûn te dî wê bihatana li cem wan bixwarana. Erê wele. Yanî destpêka dihat tev malê bû? Erê erê tev malê bû. Li wir jî me digot li wir dikir û ez bûm başqe jî îja wî tanî mêvan. Digot va hat va ê avê hatin ê miyan vê çi tî hatin bîra me çê dikir. Ê kehrebê bihatana digot tê çêkir. Law ji bo xwe digot tê çêkir tişte pêv tune tê çêkir. Rabû min çê dikir me ez ê ça bikim. Tev malê bû tu kevanî bû tu derket jî tu kevanî bû. Na na li tev malê bû jintiyek me hebû navê wê Xwensa bû rehma Xwedê li wê ew çû. Metika me hebû ew jî ca ew jî alî me dikir em tev de bûn. Na îja piştî dihatin malê jî em tenê bûn. Em tenê dikir çi me mêvanek bata gund digot digot rab te rab te dîva mêvan hat te tê çêk ê rabû em jî me karê xwe dikir me xwarina xwe çê dikir mêvanê xwe bi rê dikir û ev me em ê çê bikin. Yani niha hûn diçûn pûş hûn diçûn pembo ji min behsa van rojan. Wallah em diçûn em diçûn pûş jî em diçûn pembo jî em di hemala ji min re hat pembo diçûn îja te dî wek çike wê wê biçe me digot ya te dî pembiyê me ya waye em pê qayil neba em çû bi nav diketin bes pûş me ji xwe re pûş da hev. Pûşê xwe da hevdu, pirêze bûn, ewê ji dar nav derket. Ne wek anha bû, komkê dû derasê bûn, tenê komkê biçûçik bû ê dû derasê. Anha te dî dikin çi dika û dikin datînin. Ê me wê çaxê komkê biçûçik bû, bi dehs bû. Me bi dehsa dida hevdu, me dikir komê mezin, giş me rastekê çêdikir. Îca wê bihatana bi trêna, îca ew pûş giş bikişandana û îca bên li orta gund dikirin bênder, îca pê lê dikirinê, pê lê dikirinê, digot bira bênderê me te dî mezin bû, îca ew bi wê derasê îca bihata ser. Heya sibê heya êvarî hev wê şevê pê didera ser ser bû rokê diriya ser ser dima îja wê ew ka giş wir bikirana îja berê lod bûn lodê mezin bûn û îja wê ev şalik me dixistin serê xwe û pê tanî berra loda didan ew kaya xwe dadigirtin loda xwe dadigirtin û ser wê jî pûş dikirin diseyandin û îja ê bima ji heywanê wan re ji tenûra wan re salek sax heta car dê Derase ba wek dibê genim çêkirana û car derase derketa heya car bigeşta wexta xwe. Wê car diwer bikirana. Em ne tabîn ew qa kar û serê xwe her tiştî dikir destê xwe û evê xwe. Û berê te dî ma blok ma blok tune bû kerpîç xwe diket birî pê xanî lê dikirin. Yanî her kar dikirin nana wele wê çax ez bim çê min got tab tune bû. Me çi xweşî dikir jî tab tune ne wek ana bû. Em ne tabîn yanî ne xema me bû. Me pûşe me karê xwe giş dikir bi xwedî. Me karê xwe giş dikir. Niha dema hûn dihatin malê we çi dikir? Êdî dibe ku hûn sibeha diçûn hûn êvarî dihatin. Em dihatin malê îja em ji çolê dihatin malê me îja xwarina xwe çêdikir. Karê me heba yek me karê xwe firaxê xwe hundirê xwe me berê da ser me ji firavîna xwe çêdikir me firavîna xwe dixwe me rehet me xwe rehet dikir. Eger pembiyê me hebaya wek dibê çola me em derdiketin em îja esir dinya hênik dibû em derdiketin nav meşrûê xwe. Çi karê me heba ê meşrû me me ji xwe karê xwe dikir. Karê wê meşrûeyê we çi bûn ya dê? Pembo bû, xutê pembo pembo bûn, xutê genim genim bûn. Em bi tu dî bi bi dû wan ketana ya ji nevê çî xutê kare keba ê pembo wan em diçûn. Bi mala xelas kir diçû ji em tu dî bi wan ba wer nedibûn. Me yê bi çi tiştek heba me jî xelas dikir ser me temam dikir me digot veya wa ne baş çêkirine ya wa kiriye. Karê me hebû em diçûn wela. Me karê xwe dikir me me çap kirine li vir sewadak me li vir bû me me bi xwe çêdikir min tenê. Min ê ya pembo ba ya genim ba ew diçû ê meşrûê meselê ê me li vir bû. Mesel ber me dicenê were ew jî hinek me sewadak ew jî hebû. Ew jî me tedî min çêdikir bîstan ba çi ba waya me başqe me ji xwe çêdikir ji xeynî imala. Ji xeynî meşrûê mes. Ya dê niha wek bistan we çi çêdikir ji xwe re? Bistan me. Tiştê ki mal jêr lazim bi mesela. Me bexçe ji xwe re çêdikir. Bexçe bû me xiyar û bacan û ew dê îsotin û me ecebeş û petêx me di nav da tanî û ê dendika jî baş xwe me ji xwe re çêdikir me difirot. Te dî ew hindik bû me digot veya te dî ji me re şikatê me me ji xwe re dendika jî çêdikir li dû genim bû me difirot me digot ve ê firotinê yî. Xwedê me me her kar dikir me me çi kar nedikir la. Yadê niha wê dema hanê wextê we bi hev re kar dikir tu kê herî zêde we ev kar giş dikir? Mesela niha bustanê we wan te digot min bi xwe çêdikir. Erê min bi xwe alî te nedikir ê her kê keçek te bi lawik te. Her kê keçikê me alî me dikirin çawa keçike alî me dikirin. Ê ê herkê me baş qebû wextê erdê me tev hebû em tev diçûn. Ez û jintiya xwe me wan terî tev de diçûn karê xwe. Tiştek hebe em tev de diçûn. Û jê pêvinê em herkê baş qebûn jî herkê karê wan be kedistiyê wan herkê karê xwe dikirin. Herkê karê xwe dikirin. Pûş be me tev da wê çaxê bes jê pêvê ê be meşrû bawerê îşa jê pêv me herkê baş qebû me herkê karê xwe baş qe dikir. Erê we. Yadê niha we zarok jî mezin dikir. Nav vî van karê gitimî we dikir. Erê me zarok jî mezin dikir me bê zarok jî dibê. We çawa tensîq dikir meselen te çawa wextê xwe kar dikir kar wextê xwedîkirina zarokan. Zarok ne wek an hebûn zarok ne wek an hebûn zarok me çekê wan li wan bûn û me wan têr dikir em diçûn heyan vedigeriyan car di me wan vedihewand me wan tanî malê we car. Dihatin bi ku tev giriya xwe dixewr diçûn. Erê erê ne wek an hebûn em ji te rast bêjin ne wek an hebûn wey zarok bû ji xwe diçûn dilîske dilîstin. Heya bihatana îja me yê xwarin çêkira ba wan kira wê bihatana tev di xwarina xwe dixwarin û îja em biçiyana çolê îja wê ji xwe re biçiyana lîskê derdiketin tip bû lîsk bû zarok bûn. Erê ê xwe ê bûn ê xwendinê ji xwe derketin xwendinê. Erê zarokê me bûn ê xwendinê derketin Şamê derketin ê gok dok dibê li van dera heya xelas kirin îja derketin Şamê çûn cemê xwe çûn ê ê derketin êk çû Her her yek bi derkê diçû. Yadê xuyayê tu ji xwendinê jî hez dikî. Ê wele min ji xwend. Te zarokê xwe wilo giş bi xwendin. Erê wele xwendin zarokê me giş e. Zarokê min xwendin wele. Û me jî ji xwendinê hez dikir be wê çaxê ne nedihiştin em bixwînin kê bihişt. Çima yadê çima we nedixwend medrese tune bû ya wext tune bû çawa? Medresê me wê çaxê kar hebû bi zarokê xwe kar dikirin niha digot li medrese nedikirin. Lawik dixistênê keçik heqê xwe nedixistênê. Digotin yanî eyb e ya çawa? Na nedigotin eyb karê wan hebû karê keçika hebû heqê xwe goh li wan nedikirin. Keçika kar ji wan dikir. Ne nedigihaşt her medreseyê lawik diçû bes keçik nediçûn erê bi xwedê. Meselen te bi xwe jî tu nediçû medreseyê dilê te xwe neelimand ziman. Çawa ez çûm min sefê di das ya min jê derxistin got karê te heye tê her ji me re kar bik çêtir her ber birxikê xwe herin berin ew ji me re avê bînin her ji me re çav xwedê em em derxistin me çawa dilê me tê de hebû bes em derxistin. Şixulê sefê di dabû ê ê sisiya wan min xwend û hew. Em derket. Wê çaxê melimê me sahil dihatin me. Melimê van re tune bû. Ê li vir xwendin tune bû wê çaxê. Xwendin kesî nedixwend. Heqwesî alemê nedixwend ê kurmancî lê heqwesî kesî nedixwend xwendin. Melimê me sahil dihatin. Dihatin ê şerefiyê jî xwedê ê zêdiyê jî melimê sahilî dihatin melimê xerîb dihatin. Îja vê taliyê elhemdulillah ê kurmancî hatin xwendin û bûn textor û bûn melim û bûn muhendis û elhemdulillah hezar bar şikir ji Xwedê re. Û zarokê ana ji giş dixwînin û elhemdulillah kurmanc pêş diketin. Û saeta wan xweş be û ne wek berê ne elhemdulillah pêş diketin kurmanc. Belê. Yadê niha te karê ser dista jî çê nekiriye? Tentene, neqiş, Xwedê tentene min çê dik, tene me çê dikir ê bi elîfa. Belê. Xweha xwehek min hebû neqiş çê dikir wele ê min neqiş çê nekire. Ez ne elîm neqişa bes tentene min çê dikirin. Te çi çê dikir herî zêde tentene? Tentene. We diresiman do dora bi elîfa û Ba dora bi elîfa bû, dora bi elîfa min xwe eliman min ji xwe dora bi elîfa çê kir. Ev gorê zaroka bûn, ev mesel tiştê hewe rê. Me ji xwe re çê dikir, bes tiştê wekî din na min nizanîbû. Ew gore me gorê zaroka bûn, tentenê ê dora bi elîfa bû, ê hêzar tedî me dineqişand. Ji me ew bû ew tentene. Yek dineqişand yek jî tentene dikir. Me lê dixist ew. Me bi elîfê xwe wilo temam dikir. Erê welleh ew bû me kemê tiştê ji me dihat me dikir, tiştê me zanîbû me dikir, ê me nizanîbû me me çav kir. Belê rast. Erê welleh. Ya dê niha civatbûyîna we di nava vî gundî di çawa ye? Dema hûn li hev dicivin wek dayikên vî gundî. Xwedê em rûdinên û em ji xwe re dipeyivin û em heneka dikin û bi Xwedê gundî tev ji hev hez dikin û elhemdulillah em di bin çavar li hev nanerin giş ba giş tediyan ji hev hez dikin û ji hev re baş. Gundê me hinek malê hez hez necarî ne. Bi Xwedê ew ji xerîb in em bêqe ew ji ji me ne. Û ê me yî azîzan em mala hej dewrêş in em tedî mala Em heram em nizanin ya diyan ya vana xerîbên ya ne ji gundên. Me rokê wan nehesibandin inûk vana ne ji gundin ya ne tedî ne ji gundin ha ne xerî xerîb in yanî ne ji me ne. Em bêqe em giş eşîrek in em giş hev hez dikin em giş hev hez dikin em giş wek malbatekê ne bi Xwedê û em çav hev dikevin bi qurban û bi heyran û û em ji hevdu hez dikin wele. Na na. Yadê niha ji min behsa xwe û xalo bik. Xalo. Xalo layê metka te ye. Layê metka min wele. Hûn çawa gihan hev? Bi Xwedê ma berê berê ke hezkirin tune bû ya dê. Layê me dikan bû qey wan me dîtibû da bê li ku hatin xwestin e. Me hatin min xwestin û bavê me û came min dan û min wî nas jî nedikirin min xalo nas jî nedikirin. Wala min wî nas jî nedikirin me em û wê çaxê te dî kesekî raya me re nedixwest. Eh em navê çi eba bû û xêlî bû. Û me bi navê çi ye dawet li vir bû êm el wir bûm heya ez hatim dawet xelas bû xwarina xwe datanîn wê çaxê nan hebû e nanê xwe danîbûn xwe me dihatim me mesef û me mesefê xwarinê dî me tiştek nedî me ji mesefê xwarinê pêv me nedî dawet xelas bû xelas bû lê me bûk dihat bûk dihat dawet xelas bû. Lê berî bûkê were çend roja dawetê xwe çêdikir? Sê roja sê roja bû erê wê sê riya hinê hebû riya a berî wê sê riya bû. Sê riya dawetê wan sê riya lê dixistin heta ke bûka xwe tanî. Îja ke bûka re ben baniyana wele ji mesef mesef û ber bûk berbûn hema li ser mesefa bûn. Ê erê hew hew bûkê rebenê tiştek nedî û xêlî ser çavê me bû û ev eba bû. Me tişt wek ne wek ana te dî ji xwe re dîlan dikin ji xwe re dibînin ji xwe re daweta xwe dibînin. Na na ê berê we rê bûn. Yanî niha li mala zave dawet wan çêdibi te dî. Sêro ser hev. Ema li mala bûkê ev tişt yanî çê Na na tiştek tune bû. Hatin hinê, êvara hinê hatin hinê destê me. Hina kirin te dî û çûn jê pê ve me tiştek ew ew hina bû me hatin me me sef û xwarin û berbû me dî her kê çûn malê xwe û jê pê ve. Û ji va ji va me sefa û va çika û Bi xwedê ev bû ma ê berê ne ne wek ana bûn wê. Berê rast. Erê me ji ana bûyî dawet bûk ji xwe re bûk û zave ji xwe re kêf dikin û wele wî û ne ana di wê çaxê tune bû. Bi rebe bû rebena bûkê daweta xwe nedî. Tune bû. Ev çend salê dawî jî bûn dawetê xwe jî. Erê erê çend salê dawî jî bûn. Nem ji te re got min got ji ew jî ew ew alemê wele kurman jî pêş diketin bi xwendina xwe, bi zanebûna xwe, bi jîrbûna xwe, bi mêraniya xwe wele kurman jî pêş diketin. Elhemdulillah nema wek berê. Belê. Na na. Elhemdulillah. Belê. Yadê te tiştek din ji bîr nekirî tu ji me re behs bike. Xwedê la ma ene ma zan mestan nayê bîra me. Yadê niha ez tişkî din bêjim. Dema berê wextê hûn li hev diciviyan meselen dayikên bi temen mezin. Rûd neniştin bi we re, çîrok ji we re nedigotin, stran ji we re nedigotin, tiştekî wilo. Stran ma digotin ma stran me em xwe ji bîr dikin ma di ku re nayê bîra me wele na wele ew çikê wan stranê wan. Te bi xwe jî tu çîrok ji zarokê zarokê xwe re nabêje. Ma çîroka em dibêjin em ku Çi çîrokê zarokan Ji bo tu wan bisekitîne. Erê ma bê erebî bisekinin. Em çîrokan ji wan dibêjin bê bera erebî bisekinin. Na wala şixulê çîroka wan em ji wan dibêjin bê erebî tiştekî kema pê wan disekinîn. Em bê heb hebkê me bira bitebitin law. Nasekin em ji wan re pê wan diqeniînin lê ma wekî dîne tiştekî werê waqi û tiştê berê û çîk em nizanin wala ez nizanim bêjim na la wala. Yadê saeta te xweş be. Me heyata te nas kir, me te jî nas kir, em ter jî rûniştin. Mer hatinê û ser serê mir hatinê û me tiştek ji war nekirî û ka me Ehla û sehla. Dîtina te besî me rûniştina te Sax bi Rebbî sax be. Sax be saeta te xweş be. Ya ehla û sehla ser çavê me ser serê min hatin ehla û sehla. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, me jiyana dayika xwe jî nas kir. Bi hêvî me we demeke xweş û geş bi me re derbas kiribin. Niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.